Israra Tirkiye li ser îmha û inkara Kurd e. Yanî tu fikirandin di aliyê hikûmeta Tirkî de nîne ne bi diyalogê ne çareseriyên demokratîk û çareserîkî ji bo pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê û heta helwesta xwe ji bo tevayî miletê Kurd her çar parça de tu guhertin tê de tune israr dike ku Kûdê, Kurd, doza Kurd hebe, pirsgirêka Kurd bê nîqaşkirin wê dijî wê û dijî çareserî bê. Eva serî de wê ew ê didê nîşandan. Tabî eva ji derveyî wê jî dema ku em li tabloya giştî a siyasî binêrin di menteqê de, di Rojhilata Navîn giştî de yek jê girêdayî wê tabloya siyasî bi xwe ye jî Tirkiye. Eleqatê Emrîkî Bexda gihane çi astê, rewşa Lîbya, rewşa Sûriya, eleqatê hev peywendî, eleqatê Emrîka û NATO û Tirkiya evana tev hevdû ve girêdaye. Yanî hêdî hêdî em diçin ber û hinek safîbûna di hundirê menteqê de, hinek tişt zelal dibin. Ji bo wê jî bi taybet mewdûê Lîbî de Di van rojê dawî de wek ku tê zanabûn mewdûê Lîbya de Tirkiye karî hikûmeta Wîfaq gelek ciha de bi cî bike xisûsen mesela Tarablusa yanî melefê Lîbî bêhtir jê dewleta hakim a ku niho otorîta xwe seytara xwe li ser Lîbya ew dike dibê Tirkiye fayîl melefê wê dikeve dest de ewa jî dihêle ku him Rûsya him jê Emrîka him jê Xerb Bikeve bazarek û danûstandinê nuh de. Ey danûstandin bi Tirkiye re çêbe, di nêv bazarê danûstandina de wê meselê doza Kurd pîşiya ser masa Tirkî be. Eva girêdayî be. A dîtir jî rewşa Tirkiye a navxwe heye. Tirkiye wek ku em tev zanin ezmeka iqtîsadiya cidî jiyan dike. Meselê korona hene, bêkarî heye, pirsgirêka demokratîkbûna Tirkiye heye. Rewşeke wiha giştî nexweş nav Tirkiye bi xwe heye. Tu hemî aliyî de binêrî, siyasî, civakî, okonomî, çandî, bi şekilekî giştî tu lê binêrî. Dema ku êrîşê wiha dike, yanî berê qama wî a nav xwe, re'ya daxilî a şaria tirkî berê wê didê ji derve. Yanî ezmekî din heye em ji derve ve meşgûl in. Vê ji şinsê me kurda jî. Yanî kî bixwaze, Tirkiye jî dibe û heta dewlet û welatê din jî dibin ê ku serdest li ser ser axa Kurd û miletê Kurd ê dagirker. Kî bixwaze ku xwe bixe quwet, lazim e dijminatiya Kurda bike. Û bi taybet jî ew li cem Tirkiye ew e. Yanî tişteka bi heqîqet ne suprîz e lê cihê mixabiniyê ye. Yanî ev Tirkiye di vê Tirkiye de hêzê demokratîk li kû de ne? Ew ê kesê dibêjin em muxalif in wek CHP û ît Partîsî û gelekê din hene. Evana kanî? Eceba ji bo wa baş e îro ordiya Tirkî Lîbya û Sûdanê, Sûriya de, li Başûr û rewşa Tirkiye a nav xwe yanî hîç çareseriyê pirsgirêkê Tirkiya tu fikirandin li aliyê wa tune ku ku pirsgirêkê navxwe ê Tirkî bi rêka din çareser bikin. Di dewamlî wek pkk û taybet jî Rêber Abdullah Ocalan bi dehê cara gotiye, proje aşîtiyê heye, diyalog lazim e hebe. Tirkiye dixuyê tu haziriyê xwe ji bo vê meselê nîne, li ser mesela dijminatiya Kurd, inkar û imha Kurd li kû de dibe bila bibe, ser wî esasî dikarê xwe li ser desthilatê bihêle. Û qasî wê jî qama wî a daxilî a şaria tirkî jî bi xwe re dixwaze ber wê bibe. Ji bo wê pirsgirêk wî şiklî tê. Vêca evaya pirsgirêka hene ne tenê girêdayî Tirkiyê ye dema em vê va mesela dibêjin. Eceba menteqê de hêzê din hene, tehalûfa duwelî heye. Heta wek îro Iraq di bin siha tehalûfa duwelî de bi rê ve diçê. Hikûmeta Iraqê soz de heye. Ew hikûmet kanî, serweriya Iraqî kanî, ew bê tehalfa duwelî mumkin e tiyare bi hezarê kîlometre rabin bên bên li cihê sivîla bixin, ê medeniya bixin. Tu berde meselê hêzê eskeriyê û şer e û esker e. Herêma Kurdistanê wek hikûmet em vê dibêjin yanî wek berlemanê Herêma Kurdistanê eva Di alanê wê de evqa evqa ser erdê û hewa den şer tê de tê kirin. Dagirkirî hatiye welatekî dagirkiriye. Eceba çi çareseriyê ji bo xwe dimîne? Bêdengiya xwe heta kûydê bibîne? Çi pêwîst dike bike? Eva tev xuyayî ne yanî çi lazim e. Tirkiye heta bi vî heddî tedexula şe'nê daxilî ê Iraqê û Herêma Kurdistanê û xelkek li wir ew bibe. Pirsgirêk hebin her hal de lazim e ji wê hikûmetê, ji wê hikûmeta iqlîm ya Bexda heke mesela serweriya Iraqê ye û tedexul dike pêwîst e bi rênê din ew bike. Telebatê wê hebin, xwestekê wê hebe ji wa hikûmeta bixwaze. Duh pêr bû Zarîf wezîrê xaricî ê Îranî li Enqera bû. Pîwî lazim e duh wezîrê xaricî, wezîrê dîfa ê berevaniyê ê Rûs lazim e bihatin tecîl bû. Yanî Enqera niho bû merkeza herekeka diplomasî. Ê di Kûdê de jî kî re rûnê melefê kurdî li pêş wê. Ji bo wê jî li vir jî dema ku em bên Rojavayê Kurdistan ji eynî beşek ji wê proje yên konsêteka giştî ye. Li Rojava li ser wî esasî dişuxile û dijminatiyê dike bi hemî şêwey him eskerî him siyasî him jê jî heta û yekîtiya Kurd îro ku em hemî em dibêjin em bo Kurd Di rewşeke hesas û zirav re derbas bûn, wed'ê Sûrî ber û guhertinê diçê, iqrara mesîrê Kurd di vê destûrê nuhê ku bê iqrarkirin de ew bibe. Heta di destê xwe tavijê nêv mesela yekîtiya Kurd û ev engel û ewaiqê çêdibin em tev eşkere camê re dibêjin yanî wezîrê wa yê xaricî li ser Tilfizyona û ser awa yanî gotibû ku em dijî vê yekîtiyê ne û em qebûl jî nakin û em yanî em qebûl nakin ku çêbe. Eva vêje bê em wek Kurd çi pêwîst dike? Wek hêzên siyasî be her her hal de li bakur dibe, li başûr dibe, rojhilat dibe, rojava dibe. Pêwîst e, pêwîstiyê me bi helwestekî yekbûyî heye. Em dizanin ecindat, mesaleh, eleqatê hinek ehzaba hene, hudûd hene, berjewendiyên ticarî hene, iqtîsadî hene. Lê bê mesela emna qewmî a kurdî Pêwîst dike helwesta mirov hinekî zelal be yanî mirov bêje vê hikûmetê vê dewletê baba pêwîst e tu bes qirkirinê û vê vê siyaseta tunekirinê li ser miletê kurd ew bikî bi hiceta pkk bi hiceta terorê bi hiceta pkk û mesela terorê ew mişkileke hewa ye kerem kin ewa berêz Abdullah Ocalan dibêje ew di heftîkî de dikarim mesela çareser kim xêr e hûn tecrîd dikin xêr e hûn nahêlin Danûstan xêr e hûn wê projeyê hew bi rê ve nabin. Mana xwe hûn ser wê siyasetê esasen desthilatiya xwe û ew ê xwe bi rê ve dibin. Ji bo vê helwesta hereka siyasî, tevgera siyasî bi giştî, saziyên civaka sivîl û ji wê zêdetir jî bi heqîqet yê min wek şexs ez nû îtîmadê li ser helwesta miletê kurd dike. Taybet li Bakur, li Başûr, li heta li vir Rojava, li hemî parçeyê Kurdistanê Rojhilat pêwîst e milet deng derbêxe. Yanî madem bercewendî, ecindat, mesalih hene, evaya rê li pîşiya tevgera siyasî digire nahêle ku ew helwesta netewî a yekbûyî derbikeve, wê demê de milet lazim e daxtekî bike, milet bêjê em qebûl nakin welatê me bi vî şiklî bindest bê, miletê me rojane Di bin ewa de jiyana xwe ji dest bidin û di bin vê vê hala ewê de. Pêwîst e di wan mesela de eleqel mirov bigihê hev. Mixabin bi dehê neqla hatiye gotin pêwîst e kongrekî netewî çêbe. Mixabin me nekarî ev bikin. Ne wek tevgera siyasî umûmen saha Kurdistan dîsa em dibêjin hinekê wek Tirkiye li ser xetê ne. Nabe ku bibe. Yanî li her cî ji wek mîrlika, paşlika, elmuhim ji xwe re tişmiştina dirust bike.